Diçim Qamişlo, ji Qamişlo Silêman Oso, endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê mîvanê min e. Kek Silêman bi xêr hatî. Hez dikim destpêkê bizanibim ku sibe wê ecindeyên kongreya we çi bin? Hûn ê bêhtir behsa çi bikin? Spas, Kongreyê çaremîn ê Encûmena Nîştimanî Kurdî wê li Qamişlo li dar keve. Piştî heft sala wek dibê 2015 kongreyê dawîn çêbû, di 2017 de me kar kir û wek dibê em kongreyê xwe çêkin, mixabin yanî esayîşa û çekdarên PYD'ê hatin bi zorê em ji hola kongir derxistin. Wê çaxê kongreyê çaremîn çênebû, îro kongreyê çaremîn li Qamişlê li dar dikeve. Bi hazirbûna yanî hemê dezgehên yanî ragihandinê. Ecenda kongir yanî wek dibê wê wesaqê kongir ew dokûmantê ê ku hatine qedimandin amade bûne, miswedat in. Reşbelik in yanî wê bên qedimandin ji kongir re. Bernamecê siyasî ye, wek bê nîzama daxilî ye, teqrîra siyasî ye, wê bi rengekî fire ev tiştana tev de munaqeşe bibin û çi tedîlatê wek bê tê de yanî bê çîkirin wê yanî sazkar bibin û dûr ev wê bimînin wetaqê û dokûmantê ê Kongreyê Çaremîn ê Encûmena Niştîmanî Kurdî. Di warê siyasî û wek dibê civakî yanî ekîd wê pirsgirêkê ku miletê me wek dibê têr derbas dibe, zehmetiyê ku Kurdistana Sûrî têr derbas dibe, kar û barê encûmanê çi kiriye di qonaxa çûyî de li ser asta navdewletî, li ser asta deverên me yê ku îro yanî çekdarên yanî bi ser wek dibê muaredê ve tê de ne. Yanî ev mesalane wê munaqeşe bibin. Bêguman kongir wê sibe yanî li dar keve di demjimêra wî saet dehê sibehê wê dest pê bike. Em binerin bê ka di çi wextî de yanî rok tenê me jêr hazir kiriye. Di hundirê vî kongirî de wê hilbijartinê kesên serbixwe çêbibe. Ji ber wek te da xuyanê kirin di teqrîra xwe de serê 51% ji vî kongirî kesê serbixwe ne, çi munazamatê şebabî, çi munazamatê jinê, çi kesayetiyên serbixwe wê hilbijartinê wan çêbibe her yekê li gor rêjeya xwe a ku jêr hatî û dibê tehdîd kirin wê destnîşan bikin. Evana wê bibin endamê wek dibê Encûmena Niştîmanî Kurdî Zaid nûnerên partiya her partî ku du nûnerê wan tê de hebe wê wilo Encûmena Niştîmanî Kurdî yanî wê dezgehê xwe meselen postatê xwe tiştê xwe gişî wê ji nuh de bi nav bike çi serokatî be çi lijna elaqata be çi nûnerê me îtîlafê de yanî Belê kek Silêman gelek pirsê me hene gelek pirsê me hene yek ji wan pirsan boykotkirina şepêla azadiya Kurdistanê ye yanî beşdarî kongreyê nabe û hûn seroketiya yanî Desteya Serokatiya ENKS'ê jî hûn agadar kirine. Çima beşdar nabe û û helwesta we çi ye li hemberî beşdarnebûna şepêla azadiya Kurdistanê? Wela me hez dikir beşdar bibin û heval nî wek divê partîk esasî nî ji partiyên encûmanê û nûnerê wan civata hazir dibe. Ev wetaqê ku yanî hazir bûne wek divê amade yanî amade bûne Her sê wesîqe jî nûnerê wan di civata di hazir e û me civatek taybet jî ev nama te behsa wê kir ji Serokatiya Encûmanê re hat û em ser sekinîn û û me civatek taybet wek Serokatiya Encûmanê bi Kak Siyamend Haco re kir me got em hez dikin yanî ev tiştê tu dibêjî were di kongir dibêjî û kongir çi beryara bistîne em ê pabendî wan beryara bibin ji ber Kongir wek wek divê ela sulteyê di Encûmana Niştîmanî Kurdî de çi beryarê bê stendin wek divê ilzamî bin ji hemê partî û û kesayetiyên serbixwe. Mixabin di baweriya min de yanî ne heta dawiyê durist bû beryara wan gerek bi me re bana di kongir de. Û ekîd wê îdafat ne bikirana û belkî rolek wan heba di sazkirina hin kêmaniya de. Ekîdê me em dibên heft sal, heft sal me kongir girê nedayê û di van heft sala de em di gelek qonaxê xerab re derbas bûne, mekatibê me hatin şewtandin, hevalê me tehdîd bûne, ketine zîndana, îxtîtaf bûne. Yanî em rastî Gelek zehmetiya bûne di van qonaxa van heft sala de. Ekîd wê kêmanî hebin, wê şaştî hebin, divê em di vî kongirî ser van mesela gişa bisekinin. Baş, kesên ku li derve ne û nikarin beşdar bibin, nikarin deng bidin û tu zanî kek Silêman yanî rewendeke gelekî mezin li derve ye û Ew ê çawa bibe yanî hûn ê çawa pirsgirêka wan û beşdar nebûna wan, deng nedana wan çareser bibin, çareser bikin yanî beşdar nebûna wan, deng nedana wan wê ne yanî çawa bêjim yanî wê ne tiştekî seqet be di nava encûmenê de? Di nisbet ji partiya rê Ê partî me gotî novalê wê ji derve kî tê hazir dibi ji xwe gota partiya yê her partîk wê çar endam tê di hazir bibin. Kî ji derve jî tê wek dibê mani'l cem me tune yanî û ji berê de yanî ew kongrê yekê û duda û sisiya jî kesekî ji derve tê de piştdar nebû. Îro feqet Yanî wek dibê encûmana Kurdên Yezîdî ya bi hukm min û yanî wek mukewinekî Kurdî ne bi diyaneta xwe Yezîdî ne. Ev me ev heq dayî wan meselen xelkê me yê Efrînê nikarîbûn bihatana di riya online bi îtîbar ew jî îtîbar dibin daxil di riya online wê derbasî kongir bibin yanî qeak kongir wê li Efrîn jî hebe. Wekî din yanî em zanin wellahî miletê me gelekî penaber bûyî û belkî nêviyê xelkê me û miletê me giş derketine ji derve çi li Ewropa bê, çi li Kurdistanê bê, çi li Tirkiye bê û me hez dikir tev de hazir bibin û nûnerê wan. Lê zehmetî hene hûn zanin zirûfê gom têr derbas dibin, zehmetiyê tîqenî em teva hazir bikin wê gelek zehmetî Ê çima hûn biriya online rê nadin wan ku deng bidin kek Silêman? Di riya online de me rê dayî xelkê Efrînê. Ema mebesta min Ewropa, derva. Ema ma hemû Kurd ne li Efrînê ne. Yanî mebesta min derve. Yanî hûn hûn dizanin yanî. Belkî yanî çi problem heye? Çi problem heye ku we rê ji wan re jî vekira ku wan jî bikaribana deng bidin? Kak Dilbixwîn, yanî tu problem tune yî, yanî ev partiya a ku hevalekî wê ji derve yî, ew sekreterê wê ji derve yî, hevalê wê di hundir de hazir dibin. Yanî partiya encûmanê ne ji derve ne, ne partiyê yanî wek dibê ê mehjer in. Em li ser xaka xwe ne û partiya encûmanê giş hevalê wan li hundir hene û nûnerê wan hazir dibin. Çi partiya heyî wê çar endam jê jê hazir bibin yanî. Wekî din zerfê wan çawa ji wan semîn me gotiye heta ê ku karib were jî tu mane tune. Wek nemûne hevalek me a Teyar Musteqbel do hewlan dihat bê derbas bibe mixabin nehiştin derbas bibe û ev jî cihê mixabiniyê û cihê şermezakirinê yê jî yanî Yanî endamek kongir bû, yanî xwest bê kongrê encûmanê hazir bibe, ev karekî xerab bû ku men'e kirin û nehiştin. Wan nikaribû li gel Amerîkiyan tensîq bikin ku meselen hevalên we yên li derve jî hene ku nikaribin beşdar bibin, meselen îhtîmaleke yek ji wan Siyamet Haco be, rê nedanê ku biçe beşdarî kongrê bibe. We nikaribû meselen hevdîtinê we li gel Amerîkiyan çêdibin, we nikaribû li gel Amerîkiyan tensîqekê çêbikin Ku rêveberî rê bide wan biçin beşdarî kongrê bibin? Em bi rastî jî me got kongir li hundirê xelkê hundir ew bêtir manî nigo hazir bibin. Yanî îro ê ku di hundir de hazir dibin mutemer yanî yanî ew partî mutemethil e hukmen iqsa nabe. Yanî hevalê Siyamed li hundir hene û hazir dibûn yanî civatê encûmanê bi giştî tevdî hazir dibûn. Û Siyamend ji me nexwestî ino em tesîqê bikin ew ew dixwazin meselen were û nikar were yanî ev ji me nexwestî yanî lê em riya ji derve vekin bi rastî jî yanî yanî wek beryara Emîndariya giştî jî ino gelek zehmetî hene û em ê nikaribin kongir yanî wilo bi rêk û pêk bibin ji ber zirûfê emnî hûn zanin û tiştê yanî zirûfê ku em têr derbas dibin zirûfnî gelekî zehmet in. Û ji berê de jî wek me got mutemerê yekê jî û ê du da jî û ê sisiya jî kesekî ji derve piştdar nedibû. Yanî gişt di hundir de bûn ê hundir piştdar dibûn. Yanî hevalê wan ji derve hene û wela me hez dikir yanî hevalê me ê ji derve jî gişt hazir bibin yanî. Pirsa dawê ji te bikim zemanê te zêde nebim kandîdên seroketiya ENKSê kî ne? Min fêm nekir. Kandîd kî ne? Mureşehên seroketî kî ne? Yan jî ji ji bo çend kesin çend kesin kek Silêman. Çend kesin ha çend kesin û yanî niha Siûd Mele serokê ENKSê ye. Mureşeh kî ne ji bo seroketiya ENKSê? Li gor li gor yanî yanî reşpelika yanî nizamdaxiliya nû heştin pênc nûnerê partiyanê yekî wek dibê nûnerê ê munezemata yê yekî serbixwe yê nûnerekî ji birayê me wek dibê ê Yezîdî ne heştin sibe em herin wek dibê kongir çi guhertina tê çiyekê taban ev heşt nuh berê em pênc bûn pênc wek dibê endamê serokatiyê bûn Reşpelika nuh a nîzamdaxilî kiriye heşt yanî muqtereh li ser mutemer. Sibe mutemer tesdîq bike mumkin e zêde bike mumkin e kêm bike û ev jî kengî wê bên hilbijartin piştî ku ku Meclis Weteniya nuh gel darkeve istikmal bibe ji mara wê wê çaxê wê serokatiya encûmanê bê hilbijartin. Kî kandîd e kî mureşeh e ji bo serok? Ê ez dibêm ez dibêm her kes wek dibê ji heqê wî xwe xwe kandîd bike, xwe terşîh bike, xwe pêş dibide. Ev yanî ne mehsûr e ser kesekî bi tenê. Çi yanî ê partiya bin em 18 partî ne tev tev wek dibê Encûmena Kurdên Yezîdî 18 partî ne sibe kî ji wan xwe bireşhînî ji heqê wî bi teswît bi dengayî kî derkeve. Wek dibê wê têkev serokatî. Tu bi xwe mureşehî kek Silîman? Em herin civatê wê çaxê em ê biqerrîn yanî yanî sibê sibê civîn dest pê dike sibê saet 10 dest pê dike milyonan kes temaşe dikin. Tu bi xwe weke Silîman Oso tu endamê desteya seroketiyê jî. Tu kandîdî mureşehî? Berbijêr. Kek Dilxwîn, sibe sibe ev ev terşîh çê nabe ne min daxuyanî kirin. Sibe bes kesên serbixwe endamê Encûmana Niştîmanî Kurdî wê tehdîd bibin. Piştî sibe piştre? Piştî sibe rok din, du riyê din, heftîk din çi qeyse bê ya partî jî wê herêkê du endamê xwe yanî yanî destnîşan bikin Îja wê çaxê kesê serbixwe û nûnerên wek dibê munezematê mujtema medenî evane tev di zaid nûnerê partiya wê li hevdû rûnên di hidûdê yanî 75 endama de ne îja di wir de wê întixabatê serokatiyê çê bibin. Yanî yek li derve be kek kek Silîm yek li derve be heqê wî tune bibe serokê ENKSê. Ê wela ene kesê di hundir de yî û kar û barê xwe di hundir de dike. Yanî wek sibe kongir kongir vê vê ruxsetê bide ev ez nizanim. Bes heta niha yanî wek biryarên ene kesê in û qiyade divê li hundir bi li ser xaka welêt bi ji bo bi êş û derdê miletê xwe bihise ji bo yanî Yanî ji ber hûn zanin miletê me bê bi çi rengî dijî di jiyanek gelekî zehmet re derbas dibe. Gerek qiyadet di nav miletê xwe de bi ji bo miletê wê pê bihêztir bibe, pê xurt bibe. Wê çaxa ku qiyadet derket ji derve mana te ev milet giş wê derkev ji derve ji xwe yek ji pirsgirêkê me ev penaberiya a ku çê dibe miletê me derdikeve ji derve ji ber van astengiyê ê aborî be, ji ber meselê telîmê be, ji ber meselê emnî be, alem îdin li pariyê nan digerin, li heya jiyanek amin digerin. Bi rastî jî zerfê ku miletê me têr derbas dibe gelkî zehmet in. Ku qiyade jî baz derkeve ji derve manata ev encûman ene kesê namîne. Em dibêjin ê ku qiyada ene kesê bike divê li ser xaka welat be û berevaniyê di ber êş û derdê miletê xwe de bike. Ji ber miletê me jî bi me bi hêz dibû wê çexam di nav miletê xwe de. Mala te ava zor zor spas Silêman Oso endamê desteya seroketiya ENKS'ê ji Qamîşlo mîvanê min bûye.